Civata Senatorên Amerîka bi piraniya dengan cizayên nî bi ser Rûsya sepand û Serokê Amerîka Donald Trump xiste di dest û darekî zehmet de û naçar kir yan helwîsteka tund hember Moskow werbigirit yan bernivîsa qanûnê veto bikit û partiya xwe ya komarî tore bikit. My friends, Hevalên min, Welatê Yekgirtiyên Amerîka pêdivî hinartina peyameka qayîme bo Vladimir Putin û her destdirêjiyeka dî. Em derbarê hêrişên bi ser demokrasiya me de xweş nabîn. Ev qanûne ji ber hindê ye divê em yek bin vî şerî de. Ne komarî ne demokrat lê weke Amerîkî. Her wisa civata senatorên Amerîka piştgiriya sepandina cizan bi ser Îranê û Koriya Bakur kir ku digel siyaseta aşkiraya Serok Donald Trump rê dikevit. Lê piştgiriya qayîm pitir li ser siyaseta derve ya Rûsya li ser demê Putin bû ewa gefan li ser berjewendiyên Amerîka dike. 98 to 2. 98 beramber du denga peyameka xurt e li ser tevlîbûna Rûsya û hilbijartinên Amerîka û destêwerdana wan de siyaseta Ewropa, Ukrayna, Georgia û Sûriya de dikin. Şareza bawer dikin cizayên nî bi ser Moskow wê ziyanê bigehînte hevalbendên Amerîka li Ewropa. Естественно, это Bi awayekî giştî ciza ne daxwazê kesekî ne. Eger em temaşa bikin, ziyan wê bi Elmanya û Nemsa û İtalya û welatên İskandinavya bikeve û rewşa Ewropa wê xerab bike. Li aliyê xwe Rûsya daxwaz ji Amerîka kir hejmara diplomatên xwe li Moskow heta yekî meha neh kêm biket. Ev bersive di beyannameka Wezareta Derve ya Rûsya hat piştî rojekê ji biryarên cizayên Kongresê Amerîka. Lê ev rewşe bi têkrayî li ser helwîstê Koçka Spî radiwestit aya Serok Trump wê veto biket. I've had Belê min digel Serok Trump û wezîrê derve peyivîm. Heta niha çi nîşan li ser bikar anîna veto tune ye. Digel geşbûna hêviyan bi têkiliyên baş li ser demê Donald Trump lê piştî 6 mehan ji serokatiya wî têkiliyên Rûsya û Amerîka berew aloztir diçin. Xalid Fetah Dengê Amerîka.